Berevkî ve ez ê digel Doktor Salah Dilêmî endamê hevpeymanê Ezim Pawekî rasta xwe ku dê ji Bexdayê digel me de bite ez ê behs kim. Doktor gelek spas ku hûn digel me de ne. Boçî aliyên Sunne heta nûke serkeftî nebûyîne hevgirtî bin li ser destnîşankirina kandîdekî. Yanê zêdetir nav mala Sunneyan dabeş bûye yan jî fişarên derekiyên herêmî li ser Sunneyan hene. Destpêkê de silav ji bo we, spas ji bo ser vê derfetê ku li ser kenala we derketim. Wek hûn dizanin Encûmena Siyasî ya Niştîmanî niha pêngaveke gelek giring e ji bo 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 pêkanîna lêvegerek Erebên Sunne li nava Iraqê û careke din ku ev 8 sal in Sunne ji hev ketine bi rastî dûrî hev e. Ev çarçoveyeke gelekî baş e ji bo Sunneyan heta ku li hev kom bibin. Ev encûmen ji bo ku serkirdeyên Sunne li hev kom bibin ev pêngaveke giring û erênî ye. Encûmena siyasî li ser bingeha tewafiqê hatiye avakirin. Hemû jî nûnertiya yek dengî dikin ew jî dengê aliyên Sunne ye ne Li ser bingeha hejmarê ya siyem ew e ku nakokî di navbera Encûmena Siyasî ya Sunneya ya Niştîmanî de nîne lê hinek nakokî li ser nerîn û arasteyan heye bi saya Xwedê ew civînên hatine kirin îro jî civînek heye wek hûn dizanin di vê civînê de wê kandîd ji bo serokê Encûmena Nûneran wê were destnîşankirin. Ew Civînên beriya niha jî hatine kirin hemû lê têgihiştin di navbera aliyan de bû. Hejmareke pêşinyar hatine pêşkêşkirin ji bo ku ji bo ku Erebên Sunne careke din vegerin rola wan ya girin di nava Iraqê de hebe. Îro li mala Thabit El Ebbasî wê li wê de civînê were kirin wê gelek dosyê werin pêşkêşkirin taybet di dosya destnîşankirina Serokê Encûmena Nûnerên Iraqê wek hûn dizanin ti nakokî di navbera aliyên Sunne de nîne û ji mafê hemû aliyên Sunne ye ku kandîdên wan ji bo vî postiyê hebe. Em di wê baweriyê de ne ku du kesayetî hene ku ew jî du kesayetên Sunne hene. Ez di wê baweriyê de me Muthenne Sameraî û yek ji wan kandîdan e ku serokê Hevpeymaniya Ezm û kesekî kesekî ji Hevpeymaniya Teqedum e. Dibe ku Mihemed Rêkan li Helbûsî be yan jî yekî din be ger heye. Eveya ez di wê bawerî de me ev wêne wêneyê herî nêzîk e ji bo vî postî lê piştî civîna îro wê daxuyaniyek derkeve ew daxuyanî wê hemû hemû tiştan şirove bike dibe ku surprise jî hebin tenê kesek were destnîşankirin ji aliyê encûmena siyasî ya Sunneyan ti nakokî nîne. Lê têgihiştin di navbera aliyên Sunne de niha heye heye û îro ez dibêjim ku wê du kesayetî hebin. Wekû Hevpeymaniya Ezim me karim bêjin prensîpên me hene ji bo serokê Encûmena Nûneran. Pêwîst e ji kesayetiyên yekem bi ji xeta yekem bi kesayetiyeke serkirdayetî be ne kesayetiyeke ku nakokî li ser hebin li nava Niştîman divê kesekî qebûlkirî be lê em dibînin Muthenne Samerayî kesekî gelekî hatiye qebûlkirin ne tenê di nava Sunne de di nava Iraqê de. Yanê bi dîtina te zêdetir Muthenne Samerayî şansê birneveya komdengiya Sunneyan heye yan jî dê ji dervey sindoqa ku yanê navê Mihemed Helbûsî û Muthenne Samerayî her wisa meşhedanî jî tê de heye dê kesekê dî hebe civîna Evrûke de bête behskirin? Yan jî bi taybetî jî çi Samerayî û Helbûsî ji bilî vana kesekî dî dê hebin. Zanyariyên li cem me heta vê demê ku ew kesayetiyên hatine kandîdkirin di nava encûmena siyasî du kesayetiyên ne. Ez karim bêjim Muthenne Samerraî serokê Hevpeymanê Ezm û kesayetiyek ji Teqedum. Dibe ku serokê Teqedum Mihemed Helbûsî be yan jî keseke din ew jî ku Helbûsî wî destnîşan bike. Heta niha ev zanyarî li. cem hene. Wek hûn dizanin Encûmena Siyasî ya Sunneyan ez dikarim bêjim rêkeftin li ser du kesayetiyan hatiye kirin. Dibe ku hemû alî jî li ser kesekî yek nerî bin û em hêvî dikin ku Sunne biçin parleman bi yek kesayetiyê, bi yek kandîdî Her wiha bi du kesayetiyên jî tiştekî erênî ye bi rastî ye veya demokratî ye di kesên ku ji aliyê hemû aliyan ve werin qebûlkirin. Ez dibêjim erebên sunne li rikaberiyê li ser du kandîdan dikin ji bo serokê nû Baş. Parleman. Ji bilî yek alîkirin heta nûke ku ev pirsgirêke maye. Hîn bînin taybetî jî hîn weke Hevpeymanê Ezm piştî vê xola Parlemanê Iraqê hewl bête dan ev pirsgirêke êdî bi temamî bête çareserkirin taybetî jî ser dabeşkirina postan doktor eger dengê min geşt bite te nizanim. نعم. يعني حل المجلس ليس هنالك صراع. Na na tu nakokî nîne piştî pêkanîna Encûmena Siyasî ya Niştîmanî niha hemû alî li ser maseyê ne. Belê hin şêwaz hebûn, hin nakokî hebûn beriya hilbijartinan wedî bê çawa Em karin bêjin şikenandina hestiyan hebû beriya parleman gotareke gotareke gelêrî di nava xelkê de hebû di nava aliyên sinne de hebû axaftinên ne baş hebûn beriya parleman lê piştî piştî hilbijartinan piştî hilbijartinan em wekû hevpeymaniya Ezm em gelekî rijim li ser wê yekê ku pêkhateya sunne yeknerîn bin û em van pirsgirêkan hemû deynine aliyekî û em destê xwe dirêj bikin ji bo hemû hevalbendê xwe yên sunne û em pabend bûn di vê demê de ku gotareke erênî em pêşkêş bikin, gotareke lojîkî, gotareke hevseng bin, em êrîş nekin li ser bingeha li ser bingehên exlaqî bin. Di warê siyasî de. Yani çi sînaryoyê dînîn in heta berî berî serê salê çunkî Doktor çi sînaryoyê dînîn in ji bilî wê ewa hey divê 29 heta 29 civîn bête encamdan û sunne êdî kandîdê xwe di nava parlemanê de derixînin. Civîna îro wê kandîd bêne destnîşankirin û erebên sunne wê biçin civîna 29ê vê mehê ya parleman yan bi kesayetî yan bi du kesayetiyan û ez tê pêşbînî dikim ku bi du kesayetiyan em ê bi du kandîdan biçin civîna parleman parleman û em ê Pabend bin bi wê derencamên civîna 29 mehê ya parleman. Hîç fişarek zexteka herêmî ya eqlîmî li ser sunneyan heye û ji bilî sunneya bi xwe di nêvbera xwe de layenê dî çi kurd çi jî şîe axiftina wan a yan jî boçûna wan a tête wergirtin li ser wî kesayetiyê ku dê sunne li ser rêk kevin. Heta niha tu fişar tu fişar nîne û biryara me di nava Encûmena Siyasî ya Sunneyan de ye, biryara me destê me de ye, tu fişarên mezin li ser me nîne ji ber ku zanin ev rikaberiya tê kirin di nav aliyê Sunne de rikaberiyeke rewa ye, rewa ye, demokrasî ye ev ye, du kesayetî pêşkêşkirina du kesayetiyan tiştekî rewa ye. Em nahêlin ku em kesayetiyekî ku ji aliyê aliyê aliyan ve nayê qebûlkirin pêşkêş nakin, bê ew kesayetî kesayetiyên bêne qebûlkirin. Em da em dixwazin ku kesayetiyeke erebên sunne deynin ku parleman vegerîne parlemanekî bihêz, yasayên baş jî werin derxistin. Ew yasayên ku beriya niha jî beriya niha jî hatibûn paşguhxistin. Van yasayan, van proje yasayan careke din vegerînin rojevê parleman çavdêriyeke baş ya hikûmetê bike ji bo ku ev parleman careke din rola wê ya giring vegere nava nava meydana siyasî divê hemû alî jî di nava vî parlemanî de beşdar bin em pêwîstiya me bi vê siyasetê heye siyaseteke lojîk ku ev parleman guhdanê bide çareserkirina hemû pirsgirêkên xelkê welatiyên. Yên Iraqê ew tehedeyên ji derve yên ê hundir hemû kutleyên nava perleman hemû friksiyonên nava perleman li hev kom bike divê kesayetiya serokê perleman di nava sunneyên ereb de wek hûn dizanin ji me re wekû sunne gelekî giring e ji ber vê yekê jî divê ew kesayetî kesayetiyeke bihêz e ne tenê em beşdar bin divê hevbeşî hebe. Divê hevbeşî di nava aliyan de hebe, ji bo vê yekê di çi Şîe di nava çarçoveya hemahengiyê de be, çi Kurd çi Kurd bin divê hevbeşî hebe di nava aliyên siyasî de. Wek hûn dizanin em dixwazin hevbeşiyeke rasteqîne taybet di warê aborî û warê din de. Postan piştî xola şeşê ya perlemanê yanê bo bo paşerojê. Doktor eger gel min de bimînî. Hîç pêşniyarek hîn weke hevpeymanê Ezm dê we hebit yasa bête guhorîn ser dabeşkirina postan. Her sê serokatiya bi taybetî jî êdî wek ya nûke nebit. Yanê pirsgirêk û alozî gelek li ser hene heta kesek li ser muwafeqe li ser bête kirin û piştî hingê bête hilbijartin di nava perlemanî de. Yan jî dê bi rastî jî her wekî xwe bimîne. Tewafiq û sazan di nêvbera aliyên Kurd û Şîe û Sunneyan de hebit. Ji 2003 tewafiqa siyasî wek hûn dizanin desthilatdar e, rêkeftin hate kirin ku serokê perleman Erebê Sunne be, serokwezîr Şîe be, serokkomar jî birayê me yê Kurd be. Ev tewafiq tewafiqî bû wek hûn dizanin ev ya jî hevbeşiyek di navbera aliyan de bû ev girêbesta civakî û destûr bû lê dema ku yek tek alî derkeve ji vê yekê ji bo berjewendiyê xwe ye taybet ji bo partiya xwe ji bo meşandina ejindeyên partîtî hizbî em vê yekê red dikin em em dixwazin ku berdewam bin li ser vê yekê li ser van li ser tewafiqê û hevbeşiyê lê bi takrewî ev yek nayê nayê qebûlkirin ew qonaxa dawî me parastina vê yekê kir heta niha jî me parastinê wê kir lê niha wek em wekû erebên sunne em piştevaniya Tewafiqa siyasî di navbera aliyên siyasî dikin heta ku Iraq aram bibe di vê qonaxê de qonaxa bê dijî. Kurtî, Ev roket civîna layanên Sunî de ev posta dê yekla bet yan jî hêjta pêtivî bi demî heye? Îro bi saya Xwedê ez di wê baweriyê de me ku kandîd wê bêne destnîşankirin û em ê biçin civîna 29 mehê ya Encûmena Nûneran bi rêkeftinekê yan navek yan du nav ez di wê baweriyê de me li gor zaniyê me ez di wê wê du nav du nav hebin. Gelek spas Doktor Selah Dilêmî endamê Hevpeymaniya Ezm hîn payekî raste xwe ji Bexdayê digel me bûn.